Enstrümanên muzîkên wekî gîtar, saz, piyano, bilûr û gelek cûreyên dî herdem bi dengên xwe yên xweş ji bo mirovan bûye amûreka aramî û kêfxweşiyê. Di demê koronayê de ji ber ku mirov zêdetir di mal de dimînin, bêhna wan teng dibe, lewma di vî wextî de jî enstrûmanên muzîkê bi dengên xwe yên xweş gihîştiye hewara van mirovan. Firoşkar û çêkerên enstrûmanan diyar dikin, mûzik ji bo hemû zehmetiyan wekî dermanekê ye, lewma di vê rewşa xirab ya koronayê de zêdetir mirovan berê xwe dane van enstrûmanan. Burada hep böyle bir değişim oluştu. Niha di sektora me de guherînek çêbûye, lê tiştê ku tu cara naguhere hêza muzîk û enstrûmana ye. Dengê xweş yê enstrûmanan her dem ji bo mirovan bûye wek dermanekê. Lewma niha gelek mirovên ku di malên xwe de aciz bûyne, ji bo ku ji stresa xwe dûr bikevin, berê xwe dane kirîna enstrûmanên muzîkê. Hoca bakardı, seçerdi kendi. Hinek firoşkar dibêjin, ji ber koronayê êdî piraniya kesan birêya înternetê enstrûmanan dikirin û di nav enstrûmanan de jî herî zêde gîtar û saz têne firotin. Yani tabii korona döneminde insanlar biraz sıkıldı açıkçası. Di dema koronayê de bi rastî mirov di mal de aciz bûn. Ji ber wê bala xwedan ser hînbûna gelek tiştan. Yek ji van jî hînbûna enstrûmanên muzîkê ye. Di vê demê de taybetî daxwazeke zêde li ser gîtar û tembûran çêbû. Lê niha ji demên berê cudatir em piraniya van berheman biriya înternetê difiroşin. Firoşkarên enstrûmanan diyar dikin, herçiqas niha birêya înternetê firotina enstrûmanan zêde bûyî be jî ji ber ku dibistanên hunerê û kursên fêrbûna amûrên muzîkê girtîne, firotina wan ji berê gelekî kêmtir bûye. Lê diyar e ku xweşiya dengê van enstrûmanan ketiye nav laşê van firoşkaran û nahêle ku moralê wan xirab bibe. Diyar Bayram, Kurdistan 24, İstanbul.